Selamu aleykum. Xeleka me ya îro li ser pêxemberekî nû e. Ew pêxember ji Ulîl Ezm e. Yanî Ulîl Ezm ev pêxemberê ku gelekî nîzîkî Xwedê ne. Pênc pêxember in yê Ulîl Ezm. Seyîdna Nûh, Seyîdna Îbrahîm, Seyîdna Mûsa, Seyîdna Îsa, Seyîdna Muhammed aleyhi selat we selam û aleyhim selam cemî'an. Ev Ulîl Ezm in, ev her pênc pêxember. Pêxemberê me yê îro Seyîdna Mûsa ye aleyhî selam. Çîroka wî çi ye? Seyîdna Mûsa ji Benî Îsraîl e. Ma got Îsraîl kî ye? Îsraîl Seyîdna Yaqûb e. Seyîdna Yaqûb me çîroka Seyîdna Yûsif de da xuyakirin ku piştî ku Seyîdna Yûsif wenda bûyî û qisa çîroka bîrê û çûyî Misrê û dûre vêca bûye ezîzê Misrê û dûre vêca Seyîdna Yaqûb hingî hate Misrê û ew kufletê xwe û zarokê xwe tev de. Û ev hingî destpêka derbasbûna Benî Îsraîl ji Misrê re bû. Vêca zeman çû û Misir hingî di wextê Seyîdna Yûsif de di di hukmê Fireoniya de bû. Piştî medekî teban Fireoniya hingî qedrê Benî Îsraîl digirtiyê hingî ji ber Seyîdna Yûsif. Û vêca piştî dehê sala borîn zemenek sere çû miletek hat navê wa Hiksos. Hiksos vêca hukmê wa Fireoniya rakirin. Fireonê Misrê piştî Seyîdna Yûsif gelekî zemeneke xweş serware borî Hiksos hatin hukmê Fireoniya rakirin û Hiksos man. Vêca wa Hiksosa di Misrê de gelek qedrê Benî Îsraîl girtin. Yanî xistine cihê hesas de û xistine di menasiba de û xistine mesûl û qedrek û qîmetekî gelekî mezin dane Benî Îsraîl, miletê Seyîdne Yeqûb. Firewnî bi xwe kî ne ew milet? Eqbat in, qibtê Misrê ne. Niha qibtê Misrê halî ew hema her ew qewmê Firewn bûn yanî Firewnî bûn. Piştî vêca zemenek derbas bûyî ser vê çîroka Hiksos û Benî Îsraîl, dîsa Firewnîya Eqbatê Misrê dîsa wa Qibtîya hukum stîlam kir, dîsa hukmê Firewnîya vegerandin û Hikso berdane Hiksosa. Wexta vêca hatîn stîlam kirîn dîsa Firewnîya rabû Gotin ku ev Benî Îsraîl gelekî nêzîkî Hiksosa bûn û qedrê wan li cem Hiksosa hebûn, em ê niha ve cewab bixine ebîd ji xwe re û em ê wa îzlal bikin û em ê wa pîs bikin û bila li cem me bişuxulin. Firewnê nû yê hatîn, Hiksos rakirîn, tedayî li Benî Îsraîl dikirin vêca. Digot çiku hevalê Hiksosa bûn, çiku Hiksosa qedrê wa digirt. Elmuhim Belişîn û te'dayî li wan dikirin. Her firewnekî dihat firewn yanî weke dibêje tesmiye ye, weke dibêje împarator, reîs, zeîm, serok, ey tişt yê mezin li cem Misriya navî firewn bû. Ne nave firewn, ne navê şexsekî ye, bes tesmiye, leqebeke wek dibêje zeîm an reîs. Fe çi firewnê ku dihat te'dayî dikir, te'dayî dikir. Heta yê vêje herî nêva de pîs hatî. Yê herî zalim Remsîsê di doyê bû. Remsîs el-Thanî, Remsîsê di doyê fer'onek ji feraenê Misrê bû lê ev yê herî zalim bû di nêva de û qatî vî te'dayî li Benî Îsraîl kir ti kesî te'dayî nekiriye. Ecêb bû zalim bû. Evî fer'onî rojekî xewnek dît. Firewnê Misrê ye û mezin e û ji xwe ji xwe dibêje digote xelkê ez bi Xwedayê we. Zilmî gelek dikir. Û zilmiya wî çawa bû ji ber yê morne xewna wî? Rebbil Alemîn di Quranê de jî tê xuyakirin ku miletê xwe xistibûne du qisim. Şîaten yanî şîa yanî weke dibêje ferîq, weke dibêje qisim, weke dibêje eşîre, weke dibêje qebîle. Qismekî wî bû û qismekê ji vayê Benî Îsraîl bûn yê Rebbil Alemîn Quranî de dibêje el-mustad'afîne fil ard. Evê wilê belengaz bûn yanî te'dayî li wan dihate kirin. Inne Fir'ewne 'alâ fil ard. Ala fil ardi we ceale ehleha şî'a. Wî Fer'ûnî xewnek dît, xew de dît ku agirek ji Beytilmeqdis pê dikeve li Qudsê. Mana me got Beytilmeqdis Seyyidna Yaqûb ava kiriye. Dît agirek, di xew de dît agirek ji wê Beytilmeqdisê pê dikeve û berû Misrê tê ew agir. Çi tişta rêya xwe de dişewitînê. Heta ew agir giha Misrê. Dît ew agir mal mal Misrê dişewitînê. Malê kî? Malê Al Fir'ûn, malê Qibtiya. Lê ew agir dît malê Îsraîliya naşewitîne yanî Benî Îsraîl. Nîzîkî wa jî nabê. Bes xaniyê Fir'ûniya dişewitîne. Şiyar bû. Kezebî wî diqetê, nizanî çi çî bû, ev çi xewn e. Wê şevê bakira wa kehena û bakira wa errafa û bakira wa yê nivişta çêdikin û yê sihrê çêdikin û ba hemû hemû lev civandin wê şevê. Ka Fir'ûn çi me divê vê şevê? Got ewa hal û meseletê min ev e. Min ev xewnaha xew de dîtiye ka werin bêje bêjine min çi meselet e. Tefsîr bikin ji min re. Nêv hev de birin û anîn yekî kahin nêv wa de hebû. Gotî de ku go go menata vê xewna te ku inû yek wê ji Benî Îsraîl derkevê, zarokeke wa wê ji Benî Îsraîl derkevê wê vê mîlkê te hemûyî bişewtînê. Ku wê vî milkê te hemûyî bişewitînî. Ê em çi bikin çi nekin? Rabû îqtîrah kirin ser gotinê de ku li efdal tê çi zaroka nû ji Benî Îsraîl re çêbibe em bikujin. Kurik bê em ê bikujin, keçik bê em ê dev jê berdin. Firewn keyfa ji vê fikirê re hat. Keyfa Firewn ji vê fikirê re hat. Zalim bû û belişîn sibhadî. Ew eskerê wî ketine dû bajarî de. Çi za deriyê xaniyê xaniyê Benî Îsraîl, çi deriyê heyî dişkandin derbas dibûne di mal çi baka re derbas dibûn. Çi zaroka heyî di mal de vê nû Xwedê dayîn kurik şer jê dikir. Dikuştin. Pêş dê bavê ave. Keçik ba dev jê diberdan, kurik ba dikuştin. Û newlê tinê. Pîrekê bi hemil jî Yê ku hê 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 nebûyî mew'idê wa zikê wa divekirin. Dinihêrtin keçik ba û maba sax dev jê diberdan, kurik ba dikuştin. Û û yê bi hemil çî dî ji wa dikirin? Dikirin ku wilê pêxwas li ser wilê depê tûj bimeşin, ji ber ku wilê xwîn ji lingê wa werê, ji êşê û ew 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 zikê wa wilê gele biherikê û ji girî û êşê qena ew zarok peya bibê. Wilê zilmî dikirin. Kurik ba dikuştin û keçik ba dev jê diberdan. Inne Fir'ewne 'alâ fil ard ve ce'ale ehlehâ şî'a yested'ifu tâifeten minhum yuzebbihu ebnâ'ehum ve yestehyî nisâ'ehum innehu kâne minel mufsidîn. Salek, du, sê ev hukm kirin, tehdayî gelek kirin. Ecêb tehdayî kirin yanî Benî Îsraîl û û pere nedana wan, li cem xwe dişixulandin yanî ebîd bûn li cem wan. Heta hatine cem Fer'ûn, miletî wî gotinê de go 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 me zarokeke Benî Îsraîl nehişt. Çend salekî dî go wê zilamek nebê ji Benî Îsraîl xizmeta me bikê. Em zarokê wayê kurik hemû ka dikujin. Neh deh salê dî ku vêca divê zarokê me bi xwe xizmeta me bikin. Yani divê em bi xwe vêca êdî xizmeta xwe bikin. Ê ku em çi bikin? Rabû tefiqîn ku salekî wa zarokê kurik bikujin û salekî nekujin. Salekî wa bikujin, salkî nekujin. Ku qene zarokin bifiltin jê. Malek hebû di Misirê de, malek, aîlek bû, zilamek bû û pîreka xwe bû û keçeke wa hebû. Ew zilam navê wî Imran e û pîreka wî ye û keça wî ye. Imran kî ye? Neviyek ji neviyê Lawî ye. Lawî kurê Seyyidna Yaqûb e. Yanî sibtê Yaqûb aleyhisselam. Yaqûb aleyhisselam 12 zarokî wî hebûne, kurik. Ev 12 zarok em ê we îtîbar bikin ji îro pê de 12 ketîbe. Di Quranê de gotina esbat behsa zarokê Seyyidna Yaqûb Yaqûb dike. Esbatin, 12 sibtin. Her sibtekî hinek ji wa pêxember ji wa hatin. Fe Umran kurê yanî ji ji sibtê Lawî ye. Lawî kurê Yaqûb e aleyhî esselam. Ev Îmran kur keçeke wî heye û pîreka wî heye û aîleke feqîr e û ji Benî Îsraîl in teban. Pîreka wî bi hemil bû. Bi hemil bû û û sedifî di wê sala ku kuştin tê de neyî zarokek jê re çêbû. Mana me got salekî kurik dikuştin, salekî nedikuştin. Sala nekuştinê de, sala ku kuştin tê de neyî, Al Fir'un zarokê kurik nedikuştin, kurikek ji wê pîrekê re çêbû, ji Imran re çêbû, navê wî xistin Harûn. Kurikekî gelekî spehî bû. Navî xistin Harûn û ciyayê xweyî dikir û hajê dima. Û sal çûn, sê çar sal çûn, rabû dîsa pîreka Imran bi hemil bû. Lê vêja şansê wê di vê haletê de çi bû? Sala kuştinê de bû. Sala ku zarok dikuştin. Pîreka Emran bi hemil bû. Kezebê wê diqetê û tirsê, tirsê bêje kurik bê wê bikujin. Wê nikarê zikê xwe veşêrê jî. Di wê salê de vêca Al Fir'un wa kehena Gotine Fer'on ku îsal em tiştnê ne mezbût dibînin, tiştnê ne tebîî li cem me xuya dikin, ew ê ku ew ê ku ew ew kurkê ew ê te digo ino te xew de dîtiye û ew agir xuya ye ew kurkê em jê ditirsin wê îsal xuya bike. Welê gotine Fer'on. Fer'on vêca hêraset zêde kir. Eskerê wî û cewasîsî wî li hemû derê Misrê digeran. Dengê zarokekî ji çi qurçikê hatiba, diçon dinihêrtin kurik bê dikuştin. Û ciya vî kurkî, ciya Harûn bi hemle û ditirsê heta nêzîkî nêzîkî wîladeta wê bû. Nêzîkî wîladeta wê bû, teb'an Rebbil Alemîn hema her wextî Itminan dirê kire jê re. Yanî wilê dihediand. Wehy dirê kire jê re. Ewheyna îlâ ummî Mûsa. Rabû Rebbil Alemîn xewn bê, wehy bê, avêt bê dilê wê de, gotiyê de, got weke tabûteke kiçik çêke. Dep. Rabû çû cem necar, ew tabût çêkir. Gotî de goxta çêbû, ji ber kes nebînê carê bixe di wê tabûtê de. Wexta ku çêbû. Ew tabût anî danî malê negote xelkê ji ber çi ye. Dê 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 heta zikê mezin bû, bakire qableke hevala xwe ew ê ku pîreka diwelidînin. Hevala wê bû gotî de ku kewere male tevala min nî û em hevalê hevdû ne û hal û meseletê min ev e û tu zanî ez bi heml im, mewidê wîlada min e divê tu divê te haj min hebe qene tu kes me nehsê. Tirsim kurik bê û ev eskerê Fer'ûn ew ê bikujin. Rabû li malê elmuhim dê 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 û welidî. Wê qabilê raşte wî kurkî. Kurkekî spehî ye, nûr ji çavê wî derdikevê. Wilê wilê weke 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 nûrekî hema ji rûyê wî û çavî derdikevê. Ew pîrek ma ecêmayî ye qabilê. Kurkekî ne weke ne weke xêr zarok e. Û û û û û û û ciya wî jî tirsê kurik e. Wê bigirî, wê tirsê pê bihesê, hinek fesadiya wa bike, hinek ji Firewn re bêjin. Rabû wê pîrekê ya qabilê gote ciya ciya Mûsa, niha Mûsa ye çêbûye eleyhîsselam. Gotî de ku ku ez hatibûm ku ku kurik ba, min ê kuştibam xistibû serê xwe de ku kurik bê ez wî bikujim û ez bibime cem Fer'on, ez pê xwe nêzîkî Fer'on bikim. Ez bêjim meyzê nava min ji te re yekî Ben Îsraîl kuştiye ji ber min xwe nêzîkî xwe bike Fer'on, nêzîkî erş bike yanî. Min ê xistiba terîqe ku ez xwe nêzîkî Fer'on bikim lê tişta min ê lapê xwe de dîtî û lê kurikekî ne tebîî ye vêca ez dey nakim eş te re kurê te. Fesadiyayê nekir û behsê nekir wê wê qabilê. Ê kurê kiçik e, biçe Seyîdna Mûsa gelekî hadi bû yanî dengê girî wî dernediket. Ji ber ku ew heres dengan nedikirin. Rebbilalemîn dîsa avête dilê wê de û û û û û dihediand û gotî de wî kurikî carê bixe di di wê tabûtê de û pê şelîtekî bi rûavê berde. Ava Nîl. Xaniyê wan ser avê bûn. Gotî de ku bero avê berde bila bi şelîtê ve girêdayî bê. Wexta esker nêzîk bû ew ê piçekî dûr bikeve. Wexta esker çûn û bû êvar tê hêdîka şelîta xwe bikişîne kurikê tilcem tê. Av, yem. Yem wexta Quranê de dibêjê. Behsa yem dike, yem av e, behsa behr e yanî. Roj çon roj hatin kurik cewasîs zêde bûn û xelk diştexilê û hineka belkî fesadî kiriye û zarokek di vê malê de heye û kurik e û heresî zêde bûn û diçin û tên. Ciya Seydina Mûsa hema her hingî dibê tirsê, kesê bê wê jê diqetê. Rabû Rebbil Alemîn emir dayê de gotî de got ku wî zarokî ber û avê berde. Xelas şelîtê ji veke û ber û avê birêke. Dê çi dê dikarê wê bikê? Ka were bêje dayikekî niha di vî zemanî de bêje kurê xwe ber û avê berde bi xwe ava mezin de sindoqekî de berde wele çemê Furatê de wele derekî de. Gelekî zehmet e. Ne hemû dil dikarin vî sinetî bikin. Bes Rebbil Alemîn we'd dayê de. We'd da, sozek da ciya Mûsa, gotiye Ummu Mûsa, soz dayê de gotiye ku ez ê ji te re vî kurkî vegerînim. Gotî de ez ê ji te re vegerînim, radduhu îleykî, yanî ez ê vî kurkî ji te re dîsa vegerînim. We'd dayê de, sozek dayê de. Û wilê dilê wê girê da, wilê fuadê wê girê da. Tem'enîn xiste dilê wê de û çiya Mûsa jî eleyhîsselam ew kurik ber wê avê berda. Ber wê avê berda û bes hê jî ser aciz e û digirî. Gelkî zehmet e. Weewheynâ îlâ ummî Mûsâ îlâ ummî Mûsâ en erdi'îh feîzâ xiftî aleyhî feelqîhî fîl-yem feelqîhî fîl-yemmi we lâ texâfî we lâ texâfî we lâ tehzenî innâ râddûhu îleyk. Û Seydina Mûsa ji sindoqayê ber û avê çû. Ber wê avê çû, çû kû dê ew sindoq? Çû li ber qesra Firewn sekinî. Tişta ku Firewn jê tirsayî. Hate ber bêvla wî. Çû li ber wê qesrê sekinî, Firewn ji ser wê avê û eskerî wî ne û yê ku zaroka dikujin li wê dê ne û zebahîn û celadîn û pîreka wî jî li wê dê û hemû li wê dê ne. Ev çi ye li vê dê? Sindoqeke kabîn. Wala anîn vekirî û zarokekî spehiyê tê de ye. Û ev çi ye? Zarok e, xuya ji Benî Îsraîl e, got bak ne zebahîna ji min re bila werin vê bikujin. Felteqetehu alu fir'ewne liyekûne lehum liyekûne lehum eduwa liyekûne lehum eduwen we hezena. Inne Fir'ewne we Hamane we cunûdehuma kânû xâti'în. Pîreka Fir'ewn cih de çû cem gotî got tu çi dikê? Got çi ye? Got gotê vî zarokî çawa bikujê? Got belê ez ê bikujim. Hingî xweşik bû vêje Fir'ewn û pîreka wî zarok ji wan re çênedibûn wê medê. Yanî zarokê wan hê nebûn. Sebeb Fir'ewn bê wele pîreka wî bê em nizanin. Bes elmuhim zarok ji wan re nebûn, bêzarok bûn. Rabû pîreka wî gotî de go nekuje, go nekuje, go go em ê ji xwe re bixine kurik yanî netexîduhu weleden, go em ê bixine kurek ji xwe re û dinyaya em rojekî menfîeke me jê hebê. Binêrin pîreka Fir'ewn dibêje em ê vî zarokî xweyî bikin belkî rojekî menfîeyê bide me. Em ê niha bibînin di heleqatê werî de çawa menfîe dayê dê jî. Û gote Fir'ewn, Go wê bibê qurretu eynî lî we lek. Yanî weke dibêje wê bê ronahiya çavê min û te. Fir'ewn gotiye go wê bê ronahiya çavê te tinê. Hesa min neke. Fi'len nebû ronahî jî ji Fir'ewn re em ê pêşî de bibînin. وقالت امرأة فرعون قرة عین قرة عین لی ولک لا تقتلوه لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Fir'ewn vica wezîrekî wî hebû navê wî Haman bû. Di Quranê de Rebbil Alemîn wexta ku behsa Fir'ewn dike behsa Haman dike ew wezîrî wî bû. Vêca dê xuyakirin Rebbil Alemîn û ew tişta ku Haman û Fir'ewn jê ditirsan me ji wan re rê kir. Ser û wê zarokek ji Benî Îsraîl derkeve û wilê. ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Elmuhim vê pîrekê jî rahişte vî kurikî û keyfa ê gelekî jê re dihat. Kurik birçî ye, kurik birçî ye û bakirina va murdîata ev kesê ku şîr didina zaroka û di qesrê de û ji derveyî qesrê û xelk rêz kirine û pîrek mecal kesek karibê şîr bidê vî kurikî, şîrê di kesî nedigirt. Şîrê di kesî nedigirt û digiriya. Birçî ye. Dê û dê û dê û dê û dê û dê ebeden. Rabû û ciya Seydina Mûsa digirî piçek mabû xwe keşf ke. Piçek mabû herê derkeve ji derve û bêjê xelkê bêjê ev kurê min e, ev ê di sindoqê de. Rebbil Alemîn dîsa ew girt. Dîsa dilê wê vale kir û lê girê da, rebat. Rebat yanî wek dibêjê dilek girê da. Qayîm kir ser vê tiştê. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. Rabû gote keça xwe, gotî de ku here ku qissîhî, ku yanî here meyzêne ka qissetayî çi ye ka giha kû dê ev sindoq, çi pêr çêbû. Zanî? Û gotiye de ino here wlê ji dizî ve yanî ele cenib weke tu bêjê ji dizî ve vî alî vî alî meyzêne wlê ji dizî ve dikes bite nehsê meyzêne wed'ê vê sindoqê çi ye. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. Û keça wî jî çû dît sindoq giha ku dê. Piştî vê jî pîreka Firewn dîtî ku kesekî nekarî şîr bidê vî kurikî. Rabû çi kir? Got xelas vî kurikî bibine sûkê û mêzin ka heke çi pîrekî dî hebin jî rêbar bin, kesek bin mihawle bikin. Digirî û tu roja nexwarî xwarin. Ew zarok birine sûkê û ew pîrek dihatin xwe ceribandin, şîrê di kesî nedigirt. وحرمنا عليه المراضع من قبل. Xweha wî jî dît li wir e, wana muraqebe dike. Seyrê kir dît, rabû wê jî xwe negirt. Piçek mabû ew jî xwe keşf ke. Gota wa gozberî we bidime pîrekekî wê şîrê wê bigirê. Rabû ew girtin, gotinê de got, got tu ji ku zanî ev kurê kî ye û tu ji ku zanî tu xiseta vî kurkî zanî ka were ji me re bêje, got ez nizanim, elmuhim xwe ji vala bazdan, bazda. فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Û ço gote ciya xwe got hal û meselet ev e. Got kurê te ew ê li sûkê ye û şîrê di kesî nagirî. Rabû ciya Seydina Mûsa ço. Ço nîzîk bû piçek mabû dîsa mewduê keşif bike. Yanî xwe gotî tudlî aleyh yanî bidê xuyakirin ino ev kurê min e. Dîsa Rebbil Alemîn ew girt. Dîsa dilê wê girê da. Û ço hêdî dîka rahişte kurik hema ewla rahiştî de subhanallah weke kurik cih de zanivî ciya wî ye. Hema cih de ji xwe sekînî û cih de şîrê wê jî vexwar û ilmê qesr pê hate kirin ino va şîrê pîrekekî vexwariye rabû pîreka Firewn rîwayet bêjin navê wê Asya bû. Asya pîreka Firewn bakire ciya Mûsa nizanê ciya wî ya eslî ye teban. Gotî de got bila ev kurik va li vir e û va şîrê te dixwe vêca were li cem me li qesrê be û ka te çi divê miştere çi biqedimînin ji ber te haj vî kurkî hebê. Ê rabû ciya Seydina Mûsa gotî ku ez nikarim ku zilamê min mezin e di mal de ye û kurekî min îdî heye û keçeke min jî heye bi xwedê mala min heye ez nikarim. Ê got em çi bikin rabû ciya Seydina Mûsa gotî ku heleke dî heye ku ez ê carê vî kurkî bi xwe re bibime malê û ez ê şîrî bidimê de û ez binê hajê hebê û ez ê yewmiyen ji te re bînime qesrê. Tu heta tu jê têr bibî ez ê dîsa bibim. Pîreka Firewn Asya got temam. Wile taze ye. Rabû destê kurê xwe girt û da milê xwe ber singa xwe bire malê. Rebbil Alemîn we'dullahil heq. Rebbil Alemîn soza xwe pêk anî pê re. Gova me jê re vegerand Quranê de dibêjê. Quranê de ji her ayetê deynim dibêjê me kurê wê jê re vegerand û me we'dê xwe jê re soza xwe jê re pêk anî. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. المهم سیدنا موسی مەزن دبێ پچۆ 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 مەزن دبێ و جیاوی نەقەبا هەردوو مالا دە دچێوتێ نەقەبا قەسرا فرعون دە و نەقەبا ڤێدادی دە دچێوتێ کورک پچۆ پچۆ ڤجە دمەشێ و دلەیزێ و تەتەئێ دکێ و بابا و ینی پچۆ پچۆ بەلشێ دشتەخلێ بژە دبێژن جارێکیش جارا ئەڤی دی لە وتاندوە کە دبێژێ فرعون پیس کرد. فرعون جێ عاجز بوو جێ عاجز بوو وێ خۆ بالأصل جێ محتقنە گۆزێ بکوژم ئاسیا نەهشت کوتی تێ چ بکوژە زارۆکە نە کەڤر و جەمر ژەv ناس ناکە وەکە دبێژێ کەڤر و کەڤرێ ولێ سۆڕکردیەوێ سنجیریەوێ کەلاندی ینی گۆژەv ناس ناکە گۆ چاوە ناس ناکە ez نهانی شادە بکەم چاوە ناس دکێ بژە ڕیوایات دبێژن وی فرعونی زمانێ يعني زمانێ سەیدنا موسا الجەمردا انه قەنەژێرە بدێ خویاکردن چاوا ژەv ناس دکێ دبێژێ بچێکی نطقاوی دوورە ڤێژە خەلەل کەتیدە ئەv نەگوتنا قورئانێ ئەv ئیسرائیلیاتن تاریخە انه سيدنا موسى کات چ ئەزا گەهاندە فرعون زارۆکیا خۆدە چ پیساتی پێکرد کات چ کرد فرعون عاجز بوو بێژن سەری زمانی شەوتاند. المهم ئەف کوڕک مەزن بوو مەزن بوو حتا بوو خۆرد بۆ خۆرد حتا بلغ أشده عمری بوو 40 ساڵ وەلێ بوو خۆرد و خۆرد بوو و علم و حکمێ رب العالمین دایدە. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ڕۆژێکیش ڕۆژە سەیدنا موساش خۆرە دوای سوکێرە دمەشێ پشتی کو دکاندار تێ نەگرتێن وەرێت سوکا باژێر دەدمەشێ سەیدنا موسا چیرۆکا خوا زانێ زانێ بەنی ئیسرائیلە ئەو خوا و مؤمنە وەکە بەنی ئیسرائیلی لوێدێ هەمووکە بەنی ئیسرائیل شواوەیە ئەنو کوڕی فرعونە چکو خەڵکی حتى باکری دە ابن فرعون يعني گوتن کوڕی فرعونە ئەوێ ها ژبەر قەسرا فرعون دە مەزن بووە لێ ئەو بخوا و جای باوی چیرۆکێ زانن مەسەلە چییە هەمووی زانێ. دوێ سوکێرە دمەشی وش دوور ڤەدیت یەکی قبطی یعنیش ئال فرعون ژ ملەتی فرعون و یەکی بەنی ئیسرائیل ئەوێ مستضعف ئەوێ فەقیر ئەوێ ئەهلی باژێر ڕابنە هەف ئەوێ فرعونی لوی بەنی ئیسرائیل ددێ هەما لێت دێ لێت دێ لێت دێ. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. خوا نەگرت چۆ سەریە بەنی ئیسرائیل ڕەوەرێ چۆ سەریە بەنی ئیسرائیل ڕەوەرێ یە بەنی ئیسرائیل باکریا موسا موسا وەرە ئاری من باکریێ دە. هەر وەختی ختا بەنی ئیسرائیل بحسابات کە رب العالمین بێژێ المستضعفين يعني ويدي عدونا يعني بحسا قوم فرعون تكي ورا مفا موسى سيدنا موسى جي چو و بوكس داني قبطي يبني آل فرعون هما طبو كتمر هو العرضي هما بطرم فقيرو جي مع جي ماي ندر باكشتني لي دابو خويا كبوكس كردا در باكشتني لي داو كتمر چبکن چنکن یا ربی. المهم باز دانا مجویدی هر دو چون چو سيدنا موسى قال كي عاجز بون وأبي قبطي مر يعني ندر باكشتني اللي دابون نيتاي بو بكوجي نيتاوي تعداي لي بني إسرائيل تكر بلا واجفك أو جي تعدا يعني تسيبوك سالويجي بدي اللي بجا ما هو ندمر. استغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قالك دلي خدا قحري سيدنا موسى ويا ربي كو ظلمت نفسي. Ku min zilma nefsa xwe kir îro. Ku min îro zilm li nefsa xwe kir. Min yek kuşt lê ne niyeta min kuştina wî bû. Qal Rabbi innî zalemtu nefsî fexfir lî fexefere leh innehu huwel gafûrur rehîm. Lê vêca sozek da Xwedê. Seydina Mûsa sozek da Xwedê. Got ya Rebî te li min hebê soz bê. Got ez ti carî li aliyê zaliman nesekinim. Her wextî ez heta saxim ez li aliyê kesê mezlûm û kesê mustedaf û kesê wilê zilmî li wa tê kirin ez li aliyê wa bim. Ez aliyê zaliman ti cara nesekinim. Qal Rabbi bima en'amte aley felen ekûne zahîren lilmucrimîn. Bû sibhatî û xeber xelkê hatine sûkê dîtin wê yekê qubtiye ji al Firewn e dibêjin belkî mirovê Firewn cî bû. Wê miriye û li erdê dirêj kiriye û di nêv xwîna xwe de ye. Wê û Misir lev ket û ew herez çûn û hatin heta xeber giha qesrê. Gotin ku yekî Ben Îsraîl xuya yekî qubtî kuştiye ma kî bikujê? Û geran got illa kaf kî ye divê hûn ji min re bînin kî evê qubtî kuştiye kî evê ji miletê min kuştiye. Cewasîs û xelk û hama hemû derî digeran zanibin kî ye ev qubtî kuştî. Divê Firewn wî bibînê. Divê wî bîne cem Firewn. Wî bikujê Firewn. Elmuhim dê û Seydina Mûsa jî welê bi tirs welê xewf li cem heye. Ha yetereqeb. Quranê de dibêje welê yekî weke yek muraqeba tiştekî bike welê bi tirs hêdî hêdî ço sûkê mêzênê wedi'e çi ye, çi exbar hene. Hinga kuştî tu kes nîne ji wî û yê Ben Îsraîl pê ve tirî ku ser hatî û Xwedê. Kesî dî nedîtiye. فأصبح في المدينة خائفا يترقب. Û subhanallah dît ji dûr ve û lê nêv xelkê de dît di do lev didin yek ji wa her zilamê me yê duh e. Yê Benî Îsraîl yê ku duh mişkile kirî dît wê dîsa ew yekî qibtî lev didin. La ilahe illallah. Bû şoxul. Rabûyê Ben Îsraîl Seyd çavî bi Seydina Mûsa ket bakiriyê gotiye goya Mûsa, goya Mûsa gore min ve, were min ve. فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. Seydina Mûsa we'd daye Xwedê û dibîne yekî yekî Qibtî li yekî Ben Îsraîl dê xwe negirt. Bakire wî yê Ben Îsraîl Bakire wî zilamî yê ku duh jî lêdan dikirî û îro jî mişkile kiriye. Yanî tu gele tu gele meşkilçî yanî xuya tu meşakila dikê. Qal lehu Musa inneke legawiy inneke legawiyyun mubîn. Û berû wa çû. Meşa ku berû wa çûyî çûbû li yê benî yê Qibtî bidê vê halê dîsa. Çûbû Ser yê Ben Îsraîl re werê. Lê yê Ben Îsraîl piştî ku wile gotiye do ber wa hatî tirsa, jî weye Mûsa hatiye li wî bidê. Gotiye ku he got hatî tu min jî bikujê weke te duh yê Qibtî çawa kuştî? Allahu Ekber. Hatiye ser wî re werê. Lê jî weye piştî ku gotiye tu xweyî meşakilî, jî weye wê li wî bi xwe bidê vê halê. Gotiye ku he gotiye hatî min jî bikujê weke çawa te duh ewê Qibtî kuştî? Ewê Al Fir'ewn te kuştî? Allahu Ekber. Ew milet hemû seyrê dike. Hemû ka zanî qatilê duh yê ku ew Qibtî kuştî Mûsa aleyhisselam. Ji xwe ve sere hatiye. Keşf kir. Fedihand wê sûkê de. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس. Rabû Seydina Mûsa baz da. Baz da çû xwe veşart. Elm giha qesra Firewn got nîde got me qatil girtiye got kî ye? Yanî got me zaniye kî ye got kî ye? Got nê kurê te ye got kî kurê min e? Got got Mûsa ye. Got Mûsa yê Qibtî kuştî? Got e. Firewn nûka fêm kir, got mana tu ev e kurê Benî Îsraîl yê ku min di xew de dîtî, xuya ye ev e. Got ji min re bînin divê ez wî bikujim. Û dewriyat belişîn û li Seydina Mûsa digerin. Li Misirê tev de lê digerin, di wî bajarê de derî derî qul û qul mala bavê wî. Hemû derî digerin. Cihê tê de mezin bûye yanî. Lê digerin ji ber ku qerar dane bikujin. Ilmî Mûsa hê nîne inu kuştina wî hatiye qerandin û inu Firewn gihaye vê qenaetê inu ew e ku wê ku rojekî milkî serî de bişewitînê. Quranê de vêca dibêjê Mu'min al Firewn heye. Mu'min al Firewn çi ye? Yanî yek e ji benî alê Firewn e, Firewnî ye lê mu'min e bi diyaneta Seyîdna Yaqûb yanî bi diyaneta Benî Îsraîl. Mu'min e lê ji al Firewn e. Fe ew mu'min al Firewn bêjê ji taliya bajêr bayê bezê hat li Seyîdna Mûsa digere. Ca'a raculun min aqsal medînetî yes'a. Zilameke ji taliya bajêr baz tê ji ber xwe bigihînê Seyîdna Mûsa û pirs kir helmo xwe gihande cihê wî. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Xwe gihandî de gotî de go meyzêne. Go ez Firewnî me bes ez mu'min im. Min el muwehhidîn yanî ez mu'min im bi rîsalatê Îbrahîmî bi tişta Seyîdna Yaqûb a. Gotî de go ji Misrê derkeve. Got tu bi kurd de diçî ez nizanim bes derkeve ji ku te bikujin. Seyîdna Mûsa gotî go ne payî nan min re heye ne xwarineke ne cileke ne tişteke gotê de her tiştî berdê. Derkeve wê te bikujin. Tu bi kurd de herê here bes wê te bikujin derkeve. Seyîdna Mûsa rêya xwe girt û baz da û baz da û baz da û baz da. Bi aliyê kurd de çû, bi aliyê Filistînê de çû. Çû cihê bav û bapîra, cihê Seyîdna Îbrahîm, Seyîdna Îshaq, ha? Tirba Seyîdna Yaqûb li wê dirkê ye. Tirba pîrka wî Sara li wir e. Xwe gotî sulalet hemû li wê dirê ye. Rabû bi aliyê Qudsê de baz da. Û baz da, baz da, baz da heta di rê de vêca dibêjin Seyîdna Cibrîl xwe xiste weke zilamekî li ser hesp rê rê nîşê dikir. Weke delalekî, weke rê nîşê bike, rê jê re bidê xuyakirin ji ber ku mewidekî Seyîdna Mûsa li wî alî heye, mewidekî wî heye. Seyîdna Mûsa dixwarin pê re nîne ji giyayê ber ava û yanî heşaş çi tişt hebe dixwarin rê de. Çi tişta ketiba ber desta birçî bûba dixwar. Heta giha derekî navê wê Medyen. Bajarek e navê wê Medyen e. Medyen me got çîroka Seyîdna Şuayb de me da xuyakirin me got ew qewmê Seyîdna Şuayb bûn. Alî Urdunê ye. Nîzîkî bajêr bû lê ji dûr ve dît wilê weke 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 bîreke avê ye û dorayê hemû pezên û zilamên û dewarên û kerên û hema te çi dewar bivê hemû li dorê ne. Û hemû hêviya wê bîrê ne, wê bîrê ve ne û pê pezê xwe av didin û pê xwarina ava xwe tijî dikin û bîdonê xwe û sitilê xwe û xwe avê dibixwin û xwe pê dişûn. Elmuhim hema her dora wê bîrê ne xuya ye û bîr tune li wê dê heye. Û dît ti keçik jî wile li wî alî wile li terefê bîrê sekinîne wile li dûr pezê wa jî bare ye xwe nêzîkî bîrê nakin. Bîr jî weke kevirekî mezin ber devê wê heye ne hemû wile dikarin yanî nikarin îstîfadê ji bîrê hemûyî bikin. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. û ma ecî mayê ku ev her du keçikê hawilê li wê dê ne saetek do nêzîkî vê avê nabin û ev qe dinya tê û pezê xwe û tiştê xwe av didê avê divexwin û germa havînê û germa Misrê û germa wa welata yanî midiyên jî havîne germ e û tên bûne ku ev çima ev çi wedayê wa çi ye rabû peya bû çû wê dê neçû bîrê avê vexwê no Seyîdna Mûsa qebedayî bû xurt bû Gunya wî ya cesedî yanî laşî wî gelkî xurt bû. Çû cem her du keçika. Yek pirs tenê ji wan kir. Gote wan ma xetbukuma. Yanî çi mişkila we ye, çi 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 mişkila we ye, çima hûn naşin avê venaxwin. Bes bi wê gotinê bû. Ma xetbukuma yanî çi li cem we heye? Rabû keçika gotinê de got em. Pezê xwe niha nabin heta ev zilam hemû herin. Got heta ev zilam hemû herin em ê nûka pezê xwe bibine ber vê bîrê û em ê avê bidine wan. Yanî em îxtîlatê bi zilama re nakin. Em xwe tevlî zilama nakin. Dora vê bîrê bila xilas bibin em ê nûka herin. Û lê weke pirsekî dilê Seydina Mûsa de weke yek bêje ma ka bavê we, ka zilamê we, birakî we, zavakî we kesek rabû wa bi xwe hema cih de jê re weke gotiye rê birîn. Gotinê got bavê me zilamekî mezin e. Gotinê ebûne şeyx. Ebana şeyxun kebîr. Yanî bavê me zilamekî mezin e yanî em mewcûd in. Qale ma xetbukuma qaleta la nesqî hetta hetta yusdira r-ri'â'u ve ebûna ve ebûna şeyxun kebîr. Elmuhim Seydina Mûsa got guna got lê nameşî. Rabû çû xwe xistine nêv va zilama de û dana alîkî qewete qeweta wî hebû ew kevir deh zilama nedikarî biqelqînî. Qeweta xwe û kevir ser derê wî bîrê jî rakir. Pazê wa anî, pazê wa têr av kir. Zilam girs bû, kesî nedûrî xwe nîzîk jî bike. Û wa keçika jî têr av vexwar û zilam dana alîkî û umûrê wa hemû ser rast kirin û pazê wa vexwar û sitlê wa çitê wa têr av kirin ji ber bi dora wî bîrî hingî xelkê weke wile hev defişandin û wile zehme hebû nexwestin xwe bixine di nêv wa de. Bica rîwayatê tarîxê dibêjin ev her du keçikê hayê ku bi heta vê dereca haya edebê û bi vê dereca haya exlaqa helbet zarokê, keçê însanekî salih in. Û gor tarîxê jî dibêjin ew însanê salih kî bû dibêjin Seyîdna Şuayb bi xwe bû. Seyîdna Şuayb eleyhî esselam yê ku me çîroka wî gotî. Elmuhim va keçika rêya xwe girt û berê xwe dane malê. Berê xwe dane malê. Seyîdna Mûsa jî ço dît darek li wê de ye, ço xwe di bin sehka wê darê de dirêj kir. Bin sehka wê darê de, zil, yanî sehk. Feseqa lehuma thumma tewella ilel-zil. Xwe bin re dirêj kir û dua ji Rebbê xwe kir. Got ya Rebbî, Seyîdna Mûsa, got ya Rebbî, got, got te te xêr gelek da min. Yanî te xêr gelek da min ser fetra hinga di Misrê de û di qesrê de û cem Fer'on mezin bûwe û xêr zehf bû. Got te xêr da min lê tu çiqa xêrê didê min ez hema her feqîrê kerema te me. Got ez her feqîrê kerema te me ez hema her feqîrê çi tişta ku ji cem te ve tê ji min re ye. Seydina Mûsa niha ti cih nîne lê jî razê, feqîr bûye yanî. Zanî, xwarin jî nîne bixwe. Qala Rabbi Rabbi innî lima enzelte ileyye min xeyrin feqîr. Rabû her du keçik rêya xwe girtin çûne cem bavê xwe Seydina Şuayb. Selamu aleykum hatin rûniştin. Seydina Şuayb ma ecêb mayî. Got çima hûn zû hatin îro? Ava we bi were û dinihêrê av bi ware û pezî wî têr av vexwariye û tiştê ku bi avê dikin hemû tişt bi ware ye. Hecê me yê ku got çi heye yanî çima hûn zû hatin? Rabû wa keçika jê re got goya bû hal û meselet ev bû. Got Xwedê got zilamekî emîn bû û taze bû û xurt bû got hat û wa hetnên tilatê got ev tiştê heye dostê got holê çêbûne. Got me re jî neştexiliye. Got hema bes gotiye me hûn çi dikin vê de yanî ma xetbûkû me çima hûn nayên avê venaxwin. Got herfeke dî me re neştexiliye. Rabû Seyidna Şuayb got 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 divê ez vî însanî bibînim. Divê bila werê vê dê ez bêjimê de tu sax bî. Yanî ez cezayî wî bidimê de. Şukra wî bikim. Kiryayî bidimê de kar. Rabû keçek ji wa keçê xwe rêkire cem cihê ku ev çîroka haya bîrê çêbû. Dît Seyidna Mûsa wê li bin darekê ye. Rabû ew keçik çû cem Seyidna Mûsa. Rebbil Alemîn behsa wê keçikê dike. Behsa wê keçikê dike, wesfê wê keçikê didê, bêje fêhêtoyî bû. Bêje meşa wê heta di meşa xwe de fêhêtoyî bû. Temşî fî îstîhya. Yanî Meşyet îstîhya, yanî meşa wê jî meşa kesekî xelûq bû, meşa kesekî muedeb, kesekî exlaqê wê bilind, kesekî fihêtoyî. Rebbil Alemîn wesfê keçikê didê bi el-heya. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. Fe Rebbil Alemîn wesfê wê keçikê didê di Quranê de bi el-heya, bil-istihya. Ew keçik çû, çû nêzîkê Seyyidna Mûsa bû, çû gotê de go, gotê de go bavê min dixwazê te bibînê ji ber lîwcazîke yanî ji ber heqê te bidê te, kiriya te bidê te yan bêjê te tu sax bî. Got bavê min dixwazê bi te re biştexilê. Ser tişta te bara me de kirî. Rabû Seydina Mûsa jî da xwe û rabû. Seydina keçik ewil pêşiya Seydina Mûsa dimeşî ji ber rê nas bike. Bêjê dû re vêca Seydina Mûsa hate pêşiya wê. Vêca wê gotibî de wî gotibî de her tika gotibî hev elmuhim Seydina Mûsa vêca pêşiya wê dimeşê û keçik li pişt dimeşê. Ê mane Seydina Mûsa rê nas nake. Ew keçik rahiştiye kevirna û lê weke hinek zoxir desta de ne. Vêca wexta ku aliyê rastê re divê here an aliyê çepê re here ji ber pê re neştexilê, kevirê xwe vî aliyê de tevije an kevirê xwe vî aliyê de tevije an rast an çep ji ber ku Seydina Mûsa berê xwe biguherê ji ber heta bigihine mala bavê wê keçikê. Pevre nediştexilîn rê de. Wele gotinek jî. Bes çocem gotî bavim dixwazê bi te re biştexilê da xwe û rabû û rahişte kevira û welê heta giha cem Seyidna Şuayb. Seyidna Mûsa giha cem Seyidna Şuayb silav kirine hev û rûnişt. Seyidna Şuayb gotî de got wekek pê jê de tu sax bî ser tişta te ji me re kirî. Gotî got çi çîroka te? Gotî ma qissetuk. Rabû Seyidna Mûsa çîroka xwe hemû ji Seyidna Şuayb re got. Çi tişta pê re çêbûyî û bi yê bi Qibtî re çêbûyî û çawa yê ewil kuşt û çawa yê duwê çawa keşif kir û çawa baz da û Fir'ûn û qesra Fir'ûn çîroka xwe tev de ji Seydina Şueyb re got. Û ino welê da xuyakirin hê tirsê jî yanî. Rabû Seydina Şueyb ew teminand. Welê weke dibêjê gotî de go, gotê netirse. Got tê ji milkê Fir'ûn xilas bûyî. Tê ji merh yanî ji hukmê wî xilas bûyî. Ev der ne di bin hukmê Fir'ûn de ye, ev welatekî dî ye, ev dewleteke dî ye fe li vê dirê tê di emanê de yî. Gotî de tê aminî yanî tirs ji binî bila tirs li cem te nebe Fir'ûn nagihê va dira. Qale la texef. La texef necewte minel qewmiz-zalimîn. Û mane cihê Seyidne Seyidne Mûsa ne cihe tê de razê, ne vexwarin e, ne xwarin e, ti der nîne yanî. Hema her yekî tinê ye. Rabû keçikekî ji wa keçikê Seyidne Şueyb gote bavê xwe, goya bo tu çima wî kirê nakê? Got bila li cem me bişuxilê, bila li cem me bişuxilê û tu dibînî em du keçik in û ne bira ne û ne mêr in. Bila li cem me bişuxilê, bila li cem me kar bikê Xwedê yanî emîn e jî, emîn e û qewî ye. Yanî di wextekî de çi kesê ku yek anîba li cem xwe bişuxilê ehem ehem sîfet yanî sîfetê herî baş di însan de çi ne? Xurt bê, kesê ku tu digirê, tu kirê dikê ji ber şoxlê te bikê. Xurt bê û emîn bê. Got herdu sîfet cem tê de hene. Qewî û emîn. Fegotinê de got çima tu vî kirê nakê, vî xortî? Got karê me bike, pazê me û tiştê me hemû kayê ji me re bike. Qalet ihdahuma ya ebeti istecir. Inne xeyre men istecertel qewiyyul emîn. Seyidna Şueyb xeteke wî ya dî heye, bav e. Yanî bi nîhayê keçê wî hê hê nebimêr in. Û divê hema her rojekê mêr bikin û Seyidna Şueyb nizanê wê çiqasî emir bike. Fe rabû bakire Seyidna Mûsa. Gote Seyidna Mûsa ku di keçê min hene, te dîtin. Got, Çi reya te ye tê ji xwe re yekî ji her dika bineqînî te kî je ji wa bivê tê bi zewicî de. Tê bi zewicê keçek ji va keçê min. Seydina Mûsa gotiye muqabil çi ye? Seydina Mûsa gotiye de got muqabil çi ye? Rabû Seydina Şuayb gotiye de got muqabil got heşt sala. Heşt sala tê haj me hebê. Yanî zavayê malê, bazê me, dewarê me ne, tiştê malê ne, yanî tê mesûlê malê bê. Tê tê îdara me bike tê haj me hebe heşt sala. Ko vica tu bixê 10 sal ji xwe hê hûka gotî mala te ava. Lê qewlê min te re 8 sal in. Quranê de dibêjê hicce behsa yani hicce sal e. Zanî? Wexta dibêje mesela dibêje semanî hucec yani 8 sal. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك. سيدنا موسى گوتی de ku xem nake. We'd daye de û ehd neqeba xwe de çêkirin inû Reb el-Alemîn şahidê me ye. Got ez ê 8 sala bimînim Seyyidina Musa gotî lê vêca piştî 8 sala re ez neha bimînim, ez heşt û hineka bimînim, ez deha bimînim hingî ka gotî heqê te li min nîne. Yani ti îtîbar nabin min texsîr kirî gotî de gotî de te heşta pê de tu çi bikî tu mala te av. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. Rabû Seyyidina Musa zewicî wê keçika ku Reb el-Alemîn Quranê de gotî meşa wê meşa istihya bû. Awa fehîto ya xelûqiya çûbî bin darê hinka gotî de were bavê min dixwazê bi teref ştexilê. Seyyidina Musa zewicî wê keçikê. Keçikeka salih, teqî, keça pêxemberekî ye. Elmuhim rojê wa borî Seyyidina Musa insankî emîn bû, şoxlê xwe dikir û alîkariya xelkê dikir û zarokê wî jî çêbûn ji wê pîreka wî. Roj çûn roj hatin heta 8 salê xwe temam kirin û 2 sal jî xistine ser de 10 sala Seyyidina Musa şixulî. 10 sala li cem Seyyidina Şuayb mal de alîkar û nizanê çil Misrê çêbû hêdî. Bû sala dehê bîra ciya xwe kiriye, bîra birayê xwe Harûn kiriye, bîra bavê xwe kiriye, bîra xweha xwe kiriye. Rabû gote Seyyidina Şuayb got va min ehda xwe bi te re kir û va 10 salê min temam bûn vija te destûran bidê ez ê herim serekî li ciya xwe wa bidim. Seyyidina Şuayb gotî de gote te tişta li ser xwe kir û hine pez jî danê de û xwarin û yani te musteheqatî hemû danê de û pîreka xwe ve zarokê xwe ve rêya xwe girtin û wê herine Misrê. Wê herine Misrê vêca zivistan bû, dinya sar bû. Dimeşin rê de dimeşin subhanallah Seyyidina Musa çi qadrekî re çû rêya xwe winda dikir. Û di rê de nema zanî rê çawa çêbû. Dinya jî tariye û şev e û nema zanî rê çawa çêbû. Winda bû. Wê ji Midyen herê Misrê. Û me'nû depik jî pê re hebûn hetab yani depik û qurşik û tişt pê re hebûn kir û nekir ew kevirê xwe lev didan agirekî pê bixê nema karî pê bikeve. Tariye û sermaye jî me'nû zanê agir pê xêlê kir û nekir ew agir pê re pê neket. Dît ji dûr ve aliyê çapê çiyê wilê ji aliyê wilê ji çiyê ve dît wilê weke wehcekî derdikeve weke agirek ye. Ji duwê tariyê de ji dûr ve çiyê de. Rabû gota zarokê xwe wa ku hûn vir bin ku ez ê herim, ez ê mêzînim ka ev kî ne li vê dê. Wê rêya min jî nîşan min bikin û ez ê hinek agir jî bi xwe re bînim ji ber em xwe pê li vê dê germ bikin. Lê gota wa hûn min re newin ji ber ez nizanim belkî mirov nê pîs bin, belkî mirov nê nebaş bin, belkî ev ê rêbir bin, ev ê qita turuq bin, yani min nizanim çi ne. Zarokê xwe hişt ne li wê dê û wî alî de çû. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. هما هر نزيك تبي نزيك تبي نزيك تبي نزيك تبي حتى قهوك دركي ولي نوالك ولي جانة وراوي قهاني زيك ديت وك دارك مزنة وهج جي درت كوي نور جي درت كوي. Nûrekî weke agir e bes nûr e. Henu pelê wê jî şîn in yanî ne nû dareke hişke û agirê adî digiriyê de. Dinêrê hema nûrek jê derdikevê. Welê Seyîdna Mûsa maye sekînê û darî desta de ewlê darekî pê re hebû her wextî welê pê pazê xwe pê berda paz û cana ji xwe re li erdê de çikilan çakîtê xwe pê de dike qemîsê xwe pê de dike ji xwe sesê hik jî ji xwe re û belkî pê hinka jî dabê carekine hema her weka gotî muteedid îstîmalat bû ew darî wî desta de bû. Û dîtin bilê weke wehcekî ew nûrekî ye ji vê dê derdikevê û hewnê dît dengek tê. Dengek tê ji nêv wa çiya ji ezmana. Dibakê ya Mûsa, ya Mûsa. Dora xwe mêzêniye. Navê min bi xwe zanê ev deng. Yeke dibakê min bi xwe navê min zanê. Kî ye dengekî wî giran e ya Mûsa? Dora xwe digerî nizanî kî ye. Tirsê dilî girtiye şeve. Kes li wade xuya nake hema her yeke di wakî de ya Mûsa. Rabû gotî de got tu kî ye û kî ye? Hani kî bû? Ew deng hat. Gotî Innî Anallah, Allahu Ekber, Rabbil Alemîn, Rabbil Alemîn Xwedê bi Mûsa re bê wehî, bê Seyyidna Cibrîl, bê kesek mubaşer diştexilî. Ji ber wî em dibêjin Kelîmullah yanî yê bi Xwedê re diştexilî. Gotî Innî Anallah. Seyyidna Mûsa hûn meşhedê dixeyilînin. Ti derekî Rebbil Alemîn xwe bi te re diştexilê. Rebbil Alemîn Xwedayê mezin gotî de ez Xwedê me. Allahu Ekber ve la ilahe illallah. Çi meşhedekî azîm e. Çi meşhedek e. Seyyidna Mûsa tirsê, tirsê dilî girtiye. Gotî Innî Enallah. Gotî ez Rebbil Alemîn im. Felemma ataha nudî nudiye min şati'il wadil eymeni fil buq'atil mubareketi mineş-şecere ey ya Mûsâ, ya Mûsâ innî enallah, innî enallahu rabbul alemîn. Bûrike men fin-nâri we men hewleha we subhanallahi rabbil alemîn. Û tirs hê dilê Seydina Mûsa de heye. Nizanê çi bikê, bazdê, kevê, rûnê, bigirî, nizanê çi bikê. Yanî meşhedeke ezîm e. Rebbil Alemîn di bakiyê de. Bêjê de ya Mûsa ez Rebbê alemê me. Bêjê de ez Allah im. Ya Mûsa, innehu enallahul ezîzul hekîm. Ya Mûsa, innî ene rabbuke fexle' ne'leyk. Rabû ji ber Rebbil Alemîn Mûs, Seyyidna Mûsa biştexilînê, ji ber hema her itminanê piço piço lê bixê dilî wî de, gotê û got çi destê te yê rastê de? Rebbil Alemîn pir Seyyidna Mûsa kir. Got çi destê te yê rastê de? Seyyidna Mûsa got darê min e. Dikarî bijî darê min e û bisekinî. Got darê min e. Got ez pê yani weka ku dibêje etteki'u aleyhi yani ez şoxlê xwe pê dikim û ez pê pê Pazê xwe jî dimeşînim û lê huş yanî huş yanî wek dibêje bakima pazê xwe pê yanî û got mearib uxra yanî şixulnê dî jî ez pê dikim pêvîdarî. Wema tilke biyemînike ya Mûsa qale hiye asaya etewekke'u aleyha we ehuşşu biha ala ğenemî Weliye fîha me'aribu uxra. Hema her Seyyidna Mûsa piço piço lê sist dibî û Rebbil Alemîn pê re diştexilê. Pê re diştexilê. Rebbil Alemîn gotî de ku ka wî darê destê xwe de. Bavêje. Gotî wî darê destê xwe de got ka bavêje. Got elqî. Seydna Mûsa ew dar avêt. Ew darî bû marekî mezin, reş, weke cina. Quranê de dibêje weke can bû, weke cina bû. Welê marekî muxîf. Ez ê bêm hojê diqetê. وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان. Seydna Mûsa bazda. Hama bazda. Ha? Wella. Bazda. Hingî tirsa. ولا مدبرا ولم يعقب. Rebbil Alemîn bakirî gotî eqbil. Gotî got vegere netirse. Gotî vegere netirse. Rabû sekinê hêdîka dîsa vegera. Gotî de got netirse. Wala hê hêdîka Seydina Mûsa hat dîsa vegera hat. Marekî mezin e ez ê bît qetê. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Rebbil Alemîn gotî de got evê cehre wî marî destê xwe bide serî wî bigire. Newêrê gotê netirse xwe nêzîk ke. Wala xwe nêzîk kir tê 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 tiştek destê xwe lefand gotî de got pê pê cilik. Destê xwe bide serî wî. Destê xwe da serî wî ceh dama serî wî serê wî marê girt ceh de bû darî wî dîsa kete desta de. Gotî bû ka dîsa bavêje. Wala dîsa Seydina Mûsa avêt dîsa bû mar. Dîsa kezê bî qeta. Dîsa gotî got here destê xwe pê destê xwe serî bigire qirkayî bigire. Ço destê xwe hema serî marê dikir dîsa bû dar. Sê çar cara welê kir. Heta Seydina Mûsa nema tirsa. Ji ber ku muhimmek li pêşiyê ye. Rebbil Alemîn hema her wî deribînê weke dibêjê. Û Seydina Mûsa ehlê Misrê ez zanî bi şekil am esmer bûn. Lê ew jî esmer bû yanî semara wî hebû. Beşera wî, cildê wî. Gotî ku ka destê xwe jî bixe berîka xwe de, wela destê xwe xiste berîka xwe de gotî de derxe. Destê xwe derxist ew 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 semara wî bû destekî wilê nûr jê dibarê hema wilê weke lu'lu û elmasa hema destekî hema beriqînê û dilemeînê û hema her spehî ye. Xwe ji xwe ma ecêmaye. Got debêje wî destî dîsa bixe berîka xwe de, destê xwe dîsa xiste berîka xwe de cey bihîne û derxist dîsa vegera tebî. Dîsa ka biceribîne hema her ew jî elimand. Ev du mucîze ne. Di erda xwe de Rebbil Alemîn dane Seydina Mûsa. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك. Rabû Rebbil Alemîn gote Seydina Mûsa got min tu neqandî tu bibê pêxemberê min. Allahu Ekber. Rebbil Alemîn bi xwe dibêje însanekî bêje min tu neqandî tu bibê nebî, tu bibê pêxemberê min li cem va milleta. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. Rebbil Alemîn gotî de gotî إني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Meyzênin tişteke gereke hûn ber vê bisekinin. Kesê ku niha seyra min dike. Rebbil Alemîn dibêje Seydina Mûsa إني أنا الله لا إله إلا أنا. Tewhîd e. Ev tewhîd e لا إله إلا أنا. Rebbil Alemîn ji tewhîdê wexta te derbas dibê te dikê ku dê payre mêj hat cih de. Gotî إني أنا الله ne? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Meyzênin Rebbil Alemîn çi gote Seydina Mûsa? Gotiye Innî enallah la îlahe illa ene. Tewhîd e. La îlahe illa ene. Fe'budnî. Gotiye de la îlahe illa ene fe'budnî. Ve eqimis salate li zikrî. Mêj mubaşereten piştî tewhîdê hat. Mêj ne tişteke hindik e, ne tişteke yek istihdarê pê bike an bêje yala ne tişteke şert dil e û şert îman dil de ye na. Rebbê alemê bi ebdê xwe re mubaşer diştexilê bi Seyîdna Mûsa re dibêjiyê de ez Xwedayê te me, îbadetan bike û mêj bike. Hemû pêxembera rojekî ez ê ji we re bidime xuyakirin. Vê vê sekinandina mezin di vê îctîmaa mezin de ya ku tu carî ne çêbûyî ne çê dibê dinyayê de. Rebbil alemîn bi Seyîdna Mûsa re diştexirê dibîjê de Innî anallah Rabbul alemîn. Bîjê Innî anallah la îlahe illa ene. Fe'budnî we eqimis selate li zikrî. Bêjê mêj bike. Innenî enallahu la îlahe illa ene fe'budnî we eqimis selate li zikrî. Bêjê de mêj bike. Wê vêca niha nibûweta Seyîdna Mûsa dest pê bike. Hê hê ewla bûyî nebî di mucîzedanê de. Xeyrî vêca eno pê re xwe re jî ştexiliye yanî. Xeyrî mucîzatê dinyewiyê ku dayînê de Rebbil Alemîn bi xwe pê re ştexiliye. Kelîmullah Ulîl Ezm e Seyîdna Mûsa. Heça Seyîdna Mûsa û çîroka wî nizanibê. Ulîl Ezm e. Hûn dixeyilînin çi meşhedek bû. Çi liqaek bû. Niha Seyîdna Mûsa wê muhimmê bistînê ji ber ku herê cem Firewn vêca. Ji ber ku herê pêxember e wê herê rîsala Rebbilalemîn bigihînê wa mileta. Em ê vê tiştê di xeleka werê de înşallah timam bikin gelo çi bi Seyîdna Mûsa re çêbû û xta hatî vêca cem aliyê Firewn de çi ehdas hene bi wan re çêdibin, ehdas nê gelekî xweş in. Em ê xeleka we re bêjin, xeleka we rê de înşallah ji we re bêjin û bimîne di xweşiyê de û di xêrê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Hum xeyru men xeleqel îlahu we men dara kanu qewamîsel hîdayetî lil wara kem kane fî enbaîhim min îbretin linnasî ma kanet hedîthen yuftera. Men ewsalu kutubes semai ilel beşer meşşemsu min nurin nubuvveti mel qamar feqifu ala atharihim ve zinu biha a'malakum vestelhimu minha el-ibar. Hum enbiyaullahi vel kavmul kiram vettabi'un lehum hudu subules selam salavatu rabbil alemin aleyhim ve selamuhu ta'dad men salla ve sal.